Belê temaşevanên birêz em ê li ser diyardeya revandin û binçavkirina zarokan li Rojavayê Kurdistanê ji aliyê PYD'ê ve rawestin. Di vê babetê li gel mêvanê xwe Şûk şirovekarê siyasî gotûbêj bikim. Birêz Şêro hevdema te baş be wek hûn hat nûçeya me dihat. Ev demek çêbûye piştî rawestandina zêdetirî 5-6 heyvan ji diyardeya binçavkirina zarokan careke din diyardeya binçavkirin û girtina revandina zarokan ji aliyê PYD'ê ve Rojavayê Kurdistanê derketiye holê. Beriya çend rojan hejmarek zarok hatin revandin. Dawîn halet jî doh li kampa Domîz hewla revandin û veguhestina çar zarokên biçûk ji Herêma Kurdistanê bo Rojavayê Kurdistanê hate dan ji aliyê çekdarên PKK'ê ve. Em bizanibin tevî îdane şermezarkirina em bêjin her aliyekî li ser asta navdewletî, em bêjin navxweyî ji aliyê ENKS'ê ve, em bêjin rêxistinên mirovî lê hîn jî PYD tevlî van îdaneyan û şermezarkirinan hîn di revandina zarokan de berdewam e. Bi nerîna te revandina zarokan armanca wê çi ye ji aliyê PYD'ê ve û çi nameyekê dixwaze bigihîne xelkên Rojavayê Kurdistanê bi berdewamiya diyardeya binçavkirina zarokan? Kerem bikin. Belê êvar baş ji bo we, ji bo temaşevanê ATV, ji bo te jî xanim. Gelekî spas. Lê belê ev Ev pirsgireka hanê pirsgirekek gelkî giring e, gelekî yanî pişta miletê Kurd şikenandîye bi rastî. Evana tu dibêje çi dixwazin, tu behsa PYD dike, evaya ez dibêjim qey şaştî ke divê timî mero navê pkk bi kar bîne. Ji ber pkk tawanbar e, pkk van kar radibe. Pkk ti carî yanî ev ev revandina zarokan ne ke ne nû ye gi ana hûn dibêjin şeş meh sekinî ye. Revandina zarokan kevn e. Evana wî 40 salê xwe jî zarokê xelkê direvînin, fêdê ji muxeyemata dikin, ji kampa dikin, ji kampê revê dikin. Evana roja ku kampa Mexmûr çêbû li ser zimanê serokê wan hat gotin penaberiya Kurdan serkeftinek e. Ji ber di wan penaberiya Kurda de û Kurdê ku dirin metrepolê Tirkan de bi erebî wek dibêje fewda çêdibe karin bêtir zarokên Kurda tevlî xwe bikin, karin bêtir destê xwe deynin ser kampa û karibin zarokê xelkê tev li xwe bikin. Her wiha heta li Ewropa jî wextê em hatin Ewropa pkk museytir bûn li ser kampa, li ser malbatên Kurda di hundirê Ewropa de ewana ji bêna îstîfade dikin ji bo zarokê Kurdan jê bibin. Ew kesên ku gi îro zaroka direvîne divê em vêna zanibin. Ew kesana xwe berî aneka zarok bûn, hatin xapandin, hatin revandin û îro ro bûne mezin bûne, emrê wan tije bûye, bûne 40 sal, bûne 50 sal, ew jî îro îja zarokê xelkê direvînin. Mebesta wana tenê ku gi navê wana çênabe ji lista terorê derkeve, divê evana bimînin di lista terorê de, ne peymanê navdewletî îtîraf dike, ne peymanê ne bi miletê Kurd, ne bi civaka Kurd, ne bi eşairên Kurd, ne bi malbatên Kurd. Ne partiyên Kurd evana tenê dixwazin tim miletê Kurd di fewdakê de be û di leşkeriyê de be û di xwînê de be. Tenê mebesta wan miletê Kurd bê windakirin, miletê Kurd bimîne ew kesekî ku xelk çavê xwe deynin ser bêjin ev miletê hanê miletekî tenê ê reva zarokayî, ê şerê, ê xwînê yê, tiştekî wê û aşîtiyanê bi hevdûr tune yê. Baş Tenê ev tenê ji. Baş e birêz Sofok. Yanî bi nerîna te bi leşkerkirina zarokan li Rojavayê Kurdistanê ji aliyê PYD'ê ve. Bi nerîna te bêguman wê derencamên nerînî, selbî, li ser civaka kurdî bike. Bi nerîna te ew derencamên selbî wê çi bin? Ew dîsa ez ê vegerim gotina xwe pkk, divê em pkk bihesibînin. Pkk rola xwe li Bakurê Kurdistanê lîst, Kurdên Bakur tune kirin, bê helwest kirin, ewana wek dibêj tune kirin, xwe kir nûnerê wan î şer'î, navê wan xist lista terorê û lista reş de. Ew îro roh hatî, dor hatî li ser Sûriyê. Kurdên Sûriyê Kurdên welatparêz in. Xeletiya Kurdê Sûriyê şaştiyek wan î mezin jî hebû. Kurdê Sûriyê ji germaya xwe xwe bi vê partiya hanê girtin bi navê Kurdistanê. Navekî qelew bû Kurdistanek azad û mezin. Birêz, gelo bi leşkerkirina zarokan ji aliyê PYD ve nayê wê wateyê ku em bêjin cîlek nezan, nifşek nezan Rojavayê Kurdistanê peyda bibe, bi tenê armanca wan zarok dûrî dibistanan bikevin, dûrî em bêjin mêzên xwendinê bikevin? Ev ne armanca wan e? Tenê min dixwest ez hîna bêjim te ez sekinandim xanim. Ew dixwazin ku Kurdê Sûriyê. Bibin Somal, wek Somal kesek nema, wek Nîcîrya, wek Somal ev welat in ku xelk jê bêhêvî bûne. Dixwazin ku li Kurdistana Sûriyê jî ev rengê hanê bê xwanêkirin, ji ber gidbînin çareserî li ser heye, Amerîka li ser disekine, rola Başûrê Kurdistanê li ser heye, dixwazin tiştekî ji Kurdê Sûriyê re ya wek dibêjin misewger bibe yan jî tiştek çêbibe, evana dixwazin vî rengê hanê bînin ser bikin wek Somal, wek welatên tim pevçûn û kuştin û xwîn. Dixwazin miletê Kurd yanî nema karibe dibistanê nema bi hemd wek Efxanistan ana tirkî nav qeş sal ma a xwînê û ma kuştin û ana jî çiqa dikin nakin nema bi ser hev bûtê. Ewana mebesta wan jê ku gi cîlekî leşkerî çêkin diz bin, keleş bin, xelkê tazî bikin, xelkê birevînin, xelkê ew bikin. Dixwazin tenê navê kurdayetiyê li ser vî welatê hanê here li ser vê devera kurdî paqij here ji ber ku ew zanin ev welat paqij e. Wextê ku ginû hatin welatê me xelkê bi canê xwe, bi dilê xwe, bi malê xwe, bi zarokê xwe xelkê ji wan re dikir diyarî digot ji bo Kurdistanê rêzgar bikin. Ew dixwazin ji ber destên dijmin jî di wan de heye. Baş ji ber çi sînorek ji vê diyardeyê re nayê danîn birêz Sifûk? Tevî îmzekirina em bêjin rêkeftinek navdewletî di navbera PYD û aliyên navdewletî de ji bo qedexekirina vê diyardeyê û êdî zarok bes werin binçavkirin û leşkerkirin ji aliyê PYD ve. Bi taybetî ku niha hebûna Emerîka li beşekî li Rojavayê Kurdistanê heye, ev diyarde li pêş çavê Emerîka çêdibe. Ji ber çi Emerîka ew kesên ku zarokan binçav dike, direvîne, nayên sizadan yan jî sînorekî ji vê diyardeyê re danayne. Sedema vê yekê çi ye? Bi taybetî ku berpirs e di ber beşekî li ber Rojavayê Kurdistanê ku niha beşek ji Rojavayê Kurdistanê yan jî navçeyên Rojavayê Kurdistanê di bin kontrola Emerîka de ye. Çima çareserî ji vê yekê nayê dîtin? Belê ez spasiya te dikim ser vê pirsa hanê. Bine dewletên navnetewî wek UN, wek êdin, wek Mezlûm Ebdî birin Cinêfê, birêz Mezlûm Ebdî birin Cinêfê û pê emze kirin û ew kirin. Ewana hewl didin ku gikaribin çareserîkê ji van reva zarokan re deynin yan jî birina zarokan karê leşkerî re. Te anî li ser Amerîka. Amerîka jî ez dixwazim wê yekê bêjim, Amerîka nayê welatê xelkê ava nake bi destê xwe. Amerîka tê dibêje ez gavekê bi tev hatime tu ji xwe re şeş heft gava bi alî min wer tu ji xwe re welatê xwe ava bik bi bi wicûda me. Amerîka ez karim ji te re gelek nimûna bînim li welatên dinyayê wek Heta Kûrya a Cenûbî, Kûrya wek Yaban, wek Elmanya, wek Ewropa hemî evana heman hatina Amerîka li cem xwe wek dibêjî derfet dîtin îstiqlal kirin pê welatê xwe ava kirin. Amerîka nayê li ser nasekine te çima zarokek revandî te çima nerevandî. Amerîka tê dibêje tu xwe li min bigir, tu welatê xwe ava bik. Lê ême kê destê xwe xistî qirka me de? Pkk destê xwe xistî qirka me de nahêle Kurdê Sûrî vê derfeta hanê bibînin ku gi em xwe ava bikin, em mana Amerîka li cem xwe bikin wek îstiqlal bikin. Amerîka ne misteed e. Amerîka ji xwe dîsa wan jî bi kar tîne, wan jî wek mesela El Qaîdê û navê çi yê Usama Bin Laden bi kar tîne. Amerîka bi wan şerê DAIŞ'ê dike, bi wan şerê hinkî din dike. Amerîka wana ji xwe re dibîne wek kes in ser navê ser devê Trump du cara dibêje ez wan bi pera bi kar tînim, bi erzanî bi kar tên. Amerîka cihê xwe ji wan re xera nake. Ez dixwazim vê nabêjim xanim, heger em bixwazin wê ne Amerîka me ji wan diyar bike, partiyên Kurd hêviya me di wan de nemaye, partiyên Kurd ev 40 sal e Çi helwesta wan tune ye, mani tenê ji xwe re lê guhdarî dikin, pkk wilo li serê me dike. Gerek malbatên kurdî mezin, eşairên kurd meselê xwe yî civakî xwe vegerînin, di hedekî ji vana deynin reva zaroka dibê bê rawestandin. Kerem be. Belê, bêguman ENKS'ê daxwaz ji Fermandarê Hêzên Fermandarê Giştî Hêzên Sûriya Demokratîk Mezlûm Kobanê xwest ku êdî vê diyardeyê rawestê, êdî bes zarok bêne binçavkirin lê heta niha jî ev diyarde nehatiye rawestandin. Te behsa Mezlûm Kobanê kir, Fermandarê Giştî Hêzên QSD'ê te kir. Mezlûm Kobanê beriya çend rojan tekez kir ku ew kesên ku zarokan binçav dikin, digire, direvîne, Dijminatiya min dikin. Gelo rast e Mezlûm Kobanê bi cidî li ser vê diyardeyê radiweste û dixwaze vê diyardeyê rawestîne, êdî bes zarok bêne binçavkirin li Rojavayê Kurdistanê yan bi tenê daxuyaniyan ji ragihandinê re dide diyarkirin? Li gorî texmîna te. Belê spas xanim. Mezlûm Ebdî, Birêz Mezlûm Ebdî yekî ku ji wî jî ji şîrê Qendîlê vexwarî. Yek jî Mezlûm Ebdî yek ji wan kesê ku hîn zarok bû ew bûyî diyarî ji bo Ocalan, bûyî diyarî ji bo pkk û hîn zarok bû emrê xwe kêmî belkî 14 sal hebû ew diyarî kirine. Ji vê hereketa hanê re. Yekî ku li ser vê hereketê hatî xwanê yanî xwedîkirin, şîrê wê vexwarî, nanê wê, ava wê, wê çi yanî ji bilî tiştê ku ev hereket dixwaze wê bike. Mezlûm Ebdî heger dixwaze tişna bike roja pêşî me got, înqîlabek eskerî çêktir bêje ez xwedanê 120,000 leşker im, bi erebê xwe, bi kurdê xwe, bi siryaniyê xwe ez xwedanê wana me, însanekî ku tu xwedanê 120,000 esker bi ya 115,000 esker be, Înqîlabek eskerî çêk ev kesê ku tu wan dibînî tawanbar û sûcdar hema têx binê zindana de wê çaxê wê gelek bawerî bi te bibe. Heger Mezlûm Ebdî karibe dixwaze wilo bike wê miletê Kurd helbet bi enekese bi partiyên xwe bi miletê xwe be wê hemû piştgiriya wê na bikin piştgiriya Mezlûm Ebdî bikin ji bo vê na rawestîne. Mezlûm Ebdî nikaribe yek ji beşekî pkk yê ev ê zarokan direvînin navê xwe ciwan ciwanên şoreşger in. Tab'ê Qendîlê ne, ewana jî tab'ê beşek îstixbaratî diwelî ne. Mezlûm Ebdî nikare destê xwe bide wan. Her kes nikare tedexilê di karê ê din de bike. Mezlûm Ebdî nikare îşê xwe ji wan bîne. Mezlûm Ebdî di wecê wan de bisekine, di wê çaxê di wecê aldar û bayiq bi xwe disekine. Yanî bi nerîna te Mezlûm Ebdê nikare vê diyardeyê rawestîn û çareseriyekê bibîne? Mezlûm Ebdê tenê wextê ku birra piştgiriya wî na ji Amerîkayê û em Kurd gişt piştgiriya wî dikin, gerek înqîlabek eskerî çêke. Înqîlab eskerî gerek çêke, ew kesê berçavî ku em dibînin û ciwanên şoreşger hemû di binê zindana kevin û bên mehkemekirin. Înqîlabek eskerî çênebe tu bi rengekî xweşikayî tu nikare tiştekî bike. Belê. Gelek spas ji bo yê mêvanê me birêz Şêro Spûk, şirovekarê siyasî îro di mêvanê me bû zor spas li ser axaftinên te.